سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما إنك أنت العليم الحكيم. Em gihiştine beşê El-Muharramatu bil-Reda'a. Rûpelê 28 ye taban. Rûpelê 28. Taban di dersa çû de me behsa wan pîreka kir, jina kir, ew ê ku heram e li ser însan bi wa re zewac bike. Me da xuyakirin jî ku hurmeta pîreka li ser zilam li ser du qisma ye. Hurmetek heye muebbed e, hurmetek heye jî mueqqet e. Hurmeta mueqqet bi mena înnu ev pîreka hana li însan heram e bi sebebekî, bi sedemekî. Wextê ku ew sebeb rabû Ew pîreka hana careke dîl te helal dibê tikarê pê re zewac bikê. Tib'an wê di esnaê behsê de wê ji me re behs bikê ka çi kes in. Qismê ewil ew bû ê ku heram in ele te'bîd yanî ebeden li ser te heram in. Û ew qismê ku li ser te heram in yanî bi bîme'na ji roja ku ew sebeb çêbûwe heta roja wefata te ev pîreka te ha li te heram e. Ev qismê ewil ê ku li muherrem in li ser însan alel te'bîd yanî muebbeden ser sê qisma ye. Qismek bi wîladeta însan nû Xwedê Teala wî dê dinyayê yanî qismek pîrek hene yekser lê heram in. Evna bil wîlade yanî bi bi rojbûna wîna lê tê xuyakirin ku ev pîrekê hena lê heram in. Ew jî ew pîrekên ku ji qerabeta wî ne yanî ji malbata wî ne û dersa çû de me ayîne ziman bê çi kes in. Qismê diduwe erê rast e muebbed in yanî heta wefata te li te heram dibin lakin ev qismê dî yanî sebebek heye. Wextê ku ew sebeb hate meydanê, hate wicûdê, ew pîrek li te heram dibe. Ew jî li ser du noa ye. Qismê ewil bêlmusahara yanî di riya zewacê de, di riya elaqatên zewacê de, wekî ku çawa em bêjin xeswa însan, xesû ne bilwîlade yanî ne ku Xwedê Teala wextê ku wî dê dinyayê ew xesû tu nas kiriye bê kî ye û li te heram e. Na, încex mirov mezin dibe, piştî ku mezin dibe keçê dixwaze, piştî ku dixwaze mehr dike, heta ku ew pîreka hana lê heram dibe. Fe ferqa wê û ferqa malbatê ew e inu ya malbatê roja ku Xwedê Teala te dê vê dinya hana yanî ev pîreka hana li te heram e. Qismê sisî ye ku em jê re dibêjin bi redae û dersa me ya îro ji xwe ser wê ye yanî. Go yanî te dît belkî di vî zemenî de yanî ew gelkî kêm bûbê tesewura min de lakin di zemenekî de heta nîzîk jî yanî heta cîlê me jî yanî hebû yanî pîrek bi sebebê ku şîrê wê nîne pîrek bi sebebekî nexweşîkê bi sebebê zehmetîkê fe muhtac dibûn ku pîrek kedî alîkar bê pêre fe pîrek kedî ew zarok şîr dida yanî ez dikim cîlê me de Belkî yanî elxalib ku dayikê way şîr hene yanî. Fe belkî niha di vî zemenî de ev mesele kêm bûbê lakin bi şekil am yanî ev mewduê ha heye yanî. Heta pêxemberê me aleyhi selatu weselam yanî dayika wî nay şîr heye. Won dizanin Helîme Se'dîye pîre dayika pêxember aleyhi selatu weselam bi şîr. Fe berî ku Helîme Se'dîye pêxember aleyhi selatu weselam şîr bidê Yan jî ey pîreke dî berî ku wî kurî şîr bidê, fe ew pîreke ha lê na heram nabê û muteelleqatê, girêdanê wê pîrekê ve bi însan ve heram nabin ille wextê ku însan şîr dixwê. Mewdû'ê şîr ku ders em ey îro ye ku ê muellif inwana yanî behsê kir El-Muharramatu bir-Reda' Ya ewil El-Muharramatu bil-Qerabe bû, yanî bi malbatî, ya di duwa El-Muharramatu bil-Musahara, yanî di riya elaqeta zewcî de, ya sisiye El-Muharramatu bir-Reda'a, yanî ew pîrekê ku li însan heram dibin ku bi wa re zewac bikê di riya şîrvexwarinê de, yanî di riya ku Ev zarokê hana şîr vexwê. Taban mewadî'ê şîr tefsîlê wê hene di wextê wê de wê mê baştir dikevine van tefasîla de lakin di ecele ji bo xatirê ku ji were fîkre bê wadihkirin. Em çawa hukm li vê meselê dikin? Yanî zê hin mesela ên me ziman, yek jê mesela emrê zarok. Emrê zarok yanî xîlafek di meselê de heye. Qewlê ewil go qewlê yanî mezhebê Şafiî ye û qewlê di îmame ye di hindirwê mezhebê Henefî de. Yanî ji we re gerek melûm bê wextê ku em behsa mezhebê Henefî dikin, yanî mezhebê Henefî îmamê wê ne Ebû Henîfete Nu'man e. Yan jî wextê ku em behsa mezhebê Şafiî dikin, îmamê mezheb Muhammed îbnû Îdrîse Şafiî. Lakin di hindirwê mezheb bi xwe de jî carna îmamne mezin hene, yanî xudanê îçtîhadê ne, yanî xudanê fîkr in di hindirwê mezheb de. Dibê ku gelek caran nerîna wan e, fîkra wan e, re'ya wan e eksê fîkra xudanê mezheb bê. Yanî di mezhebê me Şafiî de gelek caran nav, navê mezheb, navê medresê, navê grûpê bi navê îmamê Şafiî ye yan bi navê îmamê Henefî ye Ebû Henîfete Nu'man. Di hindir wê mezheb de carna îmam in hene eksê îmam dibêjin. Mesela di mezhebê Şafiî de îmamê Newewî îmamekî alimekî gelekî mezin e di hindir wê mezhebê Şafiî de muctehid e. Îmamê Remlî, Îmamê Xezalî. Di wilo jî di mezhebê Şafiî de, efwan di mezhebê Henefî de di îmam ne gelekî mezin hene, jê re tê gotin yanî hevalên Ebû Henîfe, sahîbey ku Ebû Yûsif e û Muhammed îbnû Hesen Şeybanî. Ev di îmamên gelekî mezin in. Feqewlê ewil dibêjê ew şîrê ku tesîr dikê di mesela helal û heramiyê de, Yanî ew divê emrê zarok yanî ne zêdeyî du sala bê. Hewleynî kamîleyn. Ev ne zêdeyî du sala bê, ev qewlê Îmamê Şafiî ye û qewlê her du hevalên Ebû Henîfe ye, Ebû Yûsif û Muhammed îbnul Hesenî Şeybanî. Delîlê wa jî ew e, ayeta Qur'ana pîroz demê ku dibêjê, Welwalîdatu yurdi'ne ewladehunne hewleynî kamîleynî lîmen erade en yutimme rrada'a. Fe ji lefzê ayetê hewleynî kamîleyn lîmen erade en yutimme rrada'a fêm kirine ku temamiya redaetê, temamiya şîr yanî manatê divê du sala de bê. Fe qewlê ewil qewlê mezhebê Şafiî ye û qewlê her du hevalên Ebû Henîfe ye, Ebû Yûsif û Muhammed îbnul Hesen, inu divê emrê zarok ne zêdeyî du sala de bê. Bîme'ne eger zarokek şîrê pîrekekê vexwar zêdeyî du sala, ev pîreke hana lê heram nabê, yanî ev pîreke ha jê re nabê dayik. Yanî ev nuqte ji ji we re wadih be. Yanî çima ev mesele em anî? Yanî em behsa wan pîreka dikin ew ê ku li mirov heram dibin di riya şîr de. Heta ku di riya şîr de ev pîreka hana li yekî heram bê, şertê ewil mesela emrê zarok. Emrê zarok qewlê ewil qewlê mezhebê Şafiî ye û her du hevalê Ebû Henîfe ne ku dibê emrê zarok ne zêdeyî du sala bê. Qewlê di duwa mesela zêdebûnekî hindik li ser du sala. Ev na cihê xîlafê ye, yanî mezhebê Malikî dibê heta du heyva jî pirsgirêka wêna nîne, mezhebê Henefî yanî qewlê Ebû Henîfe ne qewlê her du hevalî wî ne, her du hevalî wî ne, Ebû Yûsif û Muhammed îbnul Hesenê Şeybanî, ew jî weke Îmamê Şafiî dibêjin dibê zêdeyî du sala mesela nabê. Ema qewlê mezhebê Henefî yanî qewlê Îmam Ebû Henîfe dibêje heta şeş heyva zêde li ser du sala jî pirsgirêk nîne. Bîmane eger zilamek hate li cem wa yanî mesele di vir de tê zilamek hate li cem wa got seyda wela min hiş keçikekê kiriye û niha vê cejme re dibêjin dibê wela diya wê te şîr daye. Ewel sual divê hûn sual bikin emrê te çiqas bû? Wextê got te şîr daye. Wextê got dimnê du sala de bê, cihê îtîfaqê ye li cem cemî'ê mezahibe inu ev pîreka hana şertê ewil heye te tetbîqkirin hê şertê di duwa mana. Eger zêdeyî du sala bê, mana tu divêt esasen li gorî mezhebê Şafiî di meselê refd kê, tu bêjî ev pîreka hana ne dayîka te ye. Li gorî mezhebê Malîkî heta du heyva jî pirsgirêk nîne, li gorî Ebû Henîfe heta şeş heyva jî pirsgirêk nîne. Qewlekî dî heye fuqeha jê re dibêjin dibê qewlekî şad ve ew jî rîwayeteke inu na emir ji mesela şîr re nîne. Kengî bi însan şîrê pîrekekê xwar ev pîreka hana lê heram dibê. Ev qewl yanî rîwayeteke hatiye kirin ji diya me Aîşe, kesî ji mezahiba jî î'tîbar bi vî qewlî nekiriye, lakin mezhebê zahirî î'tîbar bi vî qewlî kiriye yanî mezhebê zahirî yanî îmamekî wê gelekî mezin tê de heye Îbnû Hezmê Zahirî î'tîraf bi vê hedîsê kiriye û emel pê kiriye. Ema mezhebê Şafiî, mezhebê Malikî, mezhebê Henefî, mezhebê Henbelî î'tîbar dikin ew hedîsa ku Aîşe behs dike dibê evna taybetîkî wê hebû Pêxember eleyhî selatû weselam behs kiriye emel pê nayê kirin li ser her kesî yanî. Bes ji bo xatirê ku ji we re melûm bê hûn gelek cara dibê ku hûn guhdar bikin di tilfizyona de çîroka Reda'ul Kebîr yanî şîrvexwarina însanekî mezin li gorî her çar mezahibe vexwarina şîr ji mirovekî mezin re tesîra vî şîrî lê nîne we bi talî jê re nabe dayîk yanî. Lakin li gorî mezhebê zahirî ku îtîrafê bi wê nadike. Ev şertê yekem bû. Şertê duwem di meselekê de heye yanî ez ê ênima ziman bes ji bo xatirê ku hûn bi îtîbar hûn talibê îlm in hûn fiqhê dixwînin yanî ji we re lazim e ku hûn van mesela nas bikin. Ew jî mesela vexwarina şîr bi çi rengî ye? Gelo gerek mirov feqîr barî yanî. Belê. Erê zarokî wilo feqîr bare. Nizanim deng ji cem kê ji we tê gelî xort e ez nizanim hûn mir diştexilin û bala dikin hûn civata derdora xwe diaxivin. Seyda Ferhat cem wî vebiye. Ferhad ez bijîm li cem te ye Ferhad. Ferhad. Seydan karin cim xwe jî bigirin xwedê min şaş neke. Belê. Dibêje Ferhad derket. Leyse. Nuqta di duwa mesela ta yanî şiklê vexwarina şîr yanî eger ez karim lê bikim. Inu gerek ev zarokê ku kêmî du sala ye gerek dîrekt mubaşer ji sînga pîrekê şîr vexwe yan ev şîrê hana karê yanî bixê firaxekê de û bê vexwarin. Mezhebê Zahirî dibê ku neş sînga jinê bi î'tîbar nabê reda'a yanî î'tîbar nabê şîrvexwarin yanî şîrvexwarin girê didê yanî bi sînga pîrekê ve. Fe wextê ku pîrek em bêjin şîrê xwe bixê qedehekê de û bidê zarok dibê a bi vî rengî ev zarokê hana nabê dayîka wî na bi î'tîbar redaeta wî nekirî îrda'a wî na nekiriye. Nizanim tê bi kurmancî çawa vî lefzî bêjim bi Ferq heye nizanim ka hûn alîkariya min kin Ebdulbarî Şêrzad hûn bêhtir di zimanê Kurdî de ji min jî hatî tir ne. Yani xwarina tiştekî heye û mesela redaa bi zimanê Erebî. Fe wextê ku şîr bikeve firaxekê de dibê şerîbe helîben. Ya ema wextê ku ji sînga dayikê dîrekt bê vexwarin di zimanê Erebî de dibê ardaetuhu. Seyda Belê. Şîrvexwarin û şîrmêtin. Yek dimêje şîr û yek vedixwe. Ew wexta ku mirov ji sînga dayika xwe vexwe ew mêtin e, şîr dimêje. Wexta ku ji qedehekê tişkî vexwe vexwarin. Cezakallahu xeyran. Li gorî her çar mezahiba ferq nîne yanî li gorî mezhebê Şafiî, Henefî, Malikî, Henbelî ferq nîne ev zarokê hana çawa şîr vexwe. Yanî bixê firaxekê de yan jî dîrekt sînga dayika xwe ya şîr vexwê pirsgirêk nîne bi her du renga hurmet çêdibê ev pîreka ha dibê dayika wî ne. Mezhebê zahirî dibêje na gerek ev mesela hana yanî rast ji mêyandina di sînga dayikê bê yanî bê wê na çênabê. Nuqta sisiya ku di mewdûê şîr de bên me ziman mewdûê miqdarê vexwarina şîr. Qewlê ewil ku yanî qewlê mezhebê Henefî ye, qewlê mezhebê Malikî ye û qewleke yanî ev nuqte jî ji bo ji we re şiyar bê carna di mezhebekî bi xwe de jî du qewl hene yanî heta di mezhebê me Şafiî de tên bixwîne gelek cara ku îmamê Şafiî gotiye elel qedîmî we elel cedîd yanî fe qewlê ewil di mezhebê Henbelî de û mezhebê Henefî mezhebê Malikî Dibê çi miqdarê şîr, hindik, gelek, ev zarokê hana vexwar şîrê vê pîreka hana, ev pîreka hana dibê dayika wî ne. Ferq nake carekê şîr vexwar, du cara şîr vexwar, 15 cara vexwar, Dibê me re ferq nake. Madam ev zarokê hana şîrê vê pîreka hana vexwar yan ji sînga wê na dîrekt xwar ew şîrê hana hindik bê gelek bê ev pîreka hana bû dayika wî na. Mezhebê Şafiî û qewlê di dûa li cem mezhebê Hembelî dibê na gerek ne kêmî yanî pênc cara ku ev zarokê hana şîrê wê pîrekê vexwê. Taban delîlê wana çi ye? Di delîlê van mezhebê Şafiî hene. Delîlê yekem ew e hedîsa Pêxember aleyhi selatu weselam demê ku dibêjê la yehrumu mine'r-reda'i Îlla ma enbete l-lehme we enşeze l-azme. Pêxember aleyhi selatu weselam dibêje, Ew şîrvexwarina ku pîrekê li te heram dike dibê dayîka te, ew şîrvexwarina ku goşt çêdike. Fe mezhebê Şafiî de î'tîbar dike inu ew mesela ku şîrê ku goşt çêke yanî tesîra wîna li bunyeta laşê însan hebe dibê şîrvexwarina şev û rojekê. Şîrvexwarina şev û rojekê tehdîd dikin dibê xemsu redaatên muşbiat, pênc cara şîr vexwê bi têrbûn. Delîlê way di dua heye ku Pêxember eleyhi selatu weselam dibêjê la tehrumul massetu welel massetan yanî Pêxember eleyhi selatu weselam dibêjê mijek yan di mij şîr nayê nabê sebebê ku ev pîreka hana li te heram bê. Ev çend mesailê ewil bûn Min dixwest ku ji we re bên mezman berî ku em daxilî mesailê wan rengî û enwaê wan pîrekên ku di sebebê şîr li însan heram in. Belê. Fe muellif dibêje em di sehîfeta bîst û sisiya de bûn. ويحرم بسبب الرضاع أيضا سبع من النسوة ذكر القرآن الكريم منهن اثنتان وألحقت الست السنة بقية السبع بهن وهؤلاء السبع هن. طبعا فرد مؤلف ددي خويا كرن انه حفت بيرك هنا بسبب شير او جلت حرام دبن. Ev heft pîrekê ku bi sebebê şîr li te heram dibin, dibê Zekerel Qur'anul Kerîmu minhunne ithnetayn. Qur'ana Pîroz ji me re diyar kir du new'ê wan e di Qur'ana Pîroz de, ew jî kî ne? Dayika te şîr û xwişka te şîr, ew jî ayeta Qur'ana Pîroz e, Ve ummehatukumullatî erda'nekum ve exewatukum mine'r-reda'a. Ev ayeta Qur'ana pîroz wextê ku ev her du nû dane diyarkirin, ê muellif ji te re got ku ji van heft pîrekên ku li te heram in bi sebebê şîr, Qur'ana pîroz di do ji te re behs kirin ku dayîk û xwişk e û enwaên dî sunneta Pêxember eleyhî selatû weselam ji te re aniye ziman. Qaîda ku sunnet yanî ji te re got ku welbaqî zekerahe sunne qaîda ku behs kiriye hedîsekî pêxember eleyhî selatu weselam demê ku dibêjê yehrumu minel redaeti ma yehrumu minel wilade di destpêkê de me behsa wan pîreka kir ew ê gul te heram dibin bi sebebê qerabeta wa ji te bi sebebê wîladetê dibê pêxember eleyhî selatu weselam gotiye ew pîrekên bi şîr Wextê ku bikevne dewsa wan pîrekên ku ji qerabeta te ne, dibê ha ew jî li te heram in. Lakin di nuqtek di vir de heye gerek hûn şiyar bin, ev qaîda hana ne ne daîmî ye. Yanî hedîsa Pêxember eleyhî selatu weselam demê ku dibêje yehrumu mine'r-reda'i ma yehrumu minel-wilade ne qaîdekî am e. Îstisnaatê wê hene wê bi me re ê xuyakirin niha. Hin pîrek hene wextê ku qerabeta te bin li te heram e. Wextê yanî yanî ew pîrek bikeve dewsa pîrekekê de wextê ku ji qerabeta te bê wê li te heram bê. Lakin wextê ku bi sebebê şîr bê ha ew pîrek li te ne heram e. Îstisnaatê wê qaîdê hene. Gotine weh we haîzîhî seb'etu hun we haûlaî seb'u hunne ev heft rengê pîreke ev in, ya yekem, El ummu birreda'a dayika şîr. Wehiye l-mer'etu letî erda'etk, ew pîreka go te şîr daye û me da xuyakirin rengê go te şîr daye divêt ne kêmî yanî ne zêdeyî du sala bê, li gorî mezhebê Şafiî ji vê zêdeyî pênc cara bê, li gorî mezhebê Henefî û Malikî carekî bê jî çêdibe dibê dayîka te. Wehiye l-mer'etu letî erda'etk, yanî pîreka go te daye şîrê xwe daye te. ويلحق بها أمها وأم أمها وأم أبيها yanî girêdayî bi dayika tey şîr ve dayika wê ne û dayika bavê wê ne ku her du pîrkê wê ne ku ew ji li te heram dibin fela yecuzu nikahu wahidetin minhunne yanî dayika tey şîr û diya diya tey şîr û diya bavê dayika tey şîr ew hemî jî îtîbar dibin dayikê te heram e ku mirov pê re zewac bike. Ya di duwa, El-uxtu bir-reda'a, xwişka te şîr, wehiye elletî reda'et min ummike ew reda'te min ummiha ew reda'te ente wehiye min imra'etin wahide, xwişka te şîr, pîrekeke keçeke xerîb, Ev keça xerîb bi diya tey nesebîr e, bi diya tey got dê yanî ji xwîna wê ti çêbûwe. Ev keçik bi dayika te re şîr vexwar bû de xwe hate, yan te çû bi diya ji diya wêna te vexwar bû xwe hate, yan te û wêna we her dika we ji pîrekeke xerîb şîrê wê vexwar, ev jî xwe hate ye fenabê ku hûn pê re zewac bikin ji ber ku ev xwe hate ey şîr e. فإذا رضعت من أمك صارت حراما عليك ئەگەر ئەڤ کەچکا غەریب شیرێ دییا تە ڤەخوار ئەڤ پیرەک ئەڤ کەچکا هانا لتە حەرام بوو وعلى جميع إخوتك و لسەر جەمیعێ برایێ تە ژی حەرام بوو ژبەر گۆ دییا تە شیرێ خۆ دایێ تە ويحل لك أخواتها لأنهن لم يرضعن من أمك Xwehê vê keçikê evê ku ji diya te şîr vexwar, xwehê wê na li te ne heram in. Yanî tu dikarê bi xweha xweha xwe şîr re bizewicê ji ber ku xweha xweha te şîrê diya te nevexwariye. Wadih e gelî xorta ev nuqta? Belê Seyda. Seyda. Di vir de ti işkalî heye ji we re xweşik xuya ye? Gelî xorta. Tamam. Tamam inşallah heyana. Tamam. Ve iza rada'te ente min ummiha ev navê ce emelî eks e. Ya ewil keçika xerîb diya hate cem we diya te ew şîr de. Niha haleta di duwe tu çûyî wê malê. Ve iza rada'te ente min ummiha te çû şîrê diya wê keçikê vexwar. Sirte heramen aleyha bû xwe hate nema karê pê re zewac bê. Ve ala cemî'i exewatiha xwişkê wêne hemî ji li te heram bûn ji ber ku te şîrê diya wa vexwar. Fe cemî'ê wan zaroke kur û keç bûne xwih û birayê te şîr. Ve hellet hiye ve exewatuha li ixwetike Nefsa xwe hate ava ku te şîrê diya wê xwar û xwehê wêna ji birayê tey nesebî re helal in. Nuqta wadihe? Li'enneha lem turda min ummike wela rada'a ixwetuke min ummiha ji ber ku ne wêna şîrê diya te xwariye û ne birayê te jî şîrê diya wê xwariye. Ev jî nuqta wadihe gelî xorte? Belê Seyda. Tamam. وفي تحريم الأم والأخت من الرضاعة يعني دليل di sebebê ku Xwedê Teala dayik û xwişkên ku şîr li me heram kiriye delîlê wê çi ye? Nezele qewluhu teala ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rada'a. Ev ayeta ku me xwend destpêkê de ev her du sinfên ku ayeta Qur'ana pîroz ji me re da xuyakirin ku nabê mirov li gel vana zewac bike. Taban min ji we re got ku istisnaatê vê qaîdê hene. Ji istisnaatê vê qaîdê dayika bira yan ya xwişkê ji şîr. Dayika bira yan xwişka ji şîr. Yanî di zarok ji pîrekekê şîr vexwarin. Febûne birayê hevdû ê şîr. Piştre birayê wî şîr şîrê pîrek kedî vexwar. Bû diya birayê te yî şîr. Lakin ne diya te ye. Yanî pîreke xerîb e. Fe ew pîreka hana bû diya birayê te yî şîr nikarê pê re zewac bikî, lê tu birayê wî na dikarê pê re vê pîrekê re zewac bikî ji ber ku te şîrê wê nevexwariye. Ev nuqte jî wadih e? Belê Seyda. Ya di duwa, şiklê di duwa. Di zarok birayê hev jî dê û bav in. Yekî ji wana çû şîrê pîreke dî vexwar. Ew pîreka dî bû dayika vî. Kurî, birayê te ê goşdê û bavê te karê herê bi wê pîrekê re zewac bike ewa go diya birayê te şîr e. Ew jî wadihe? Gelê xort e. Seyda min got demek yanî dayika hane ku te bi şexsê xwe şîrê wê jinkê ve nexwaribe ew li te helal e. Ema birê te vexwaribe kesî vexwaribe îşe te eleqe te jî nîne yanî. Rehmet dê û bavê te. Ê te jî bê seyda. Lakin ewê got te şîrê wê vexwar. Belê. Ew pîreka got te şîrê wê vexwar keçê wê na û kurê wê na bûne birayê te û xwehê te şîr. Ema bûne birayê min tenê yanî. A birayê te tenê. Ama birayê te yî goşdê û bav îşê wa pê nîne. Pê nîne. Tamam seyda inşallah wa be. Bavê te jî îşê wa bi wa nîne. Belê seyda. Wadihe ev nuqta inşallah. Wadihe wala şo cem seyda şer. Gencê Qismê sisiye dibe bintul axi min er-reda'a. Te û xortekî we şîrê pîrekekê vexwar bû birayê te yî şîr. Keça wî na ew ji li te heram e. Ji ber ku keça birayê te yî şîr e. Û di vir de jî teban yanî heta qisetek heye ku Îmamê Elî xwest ku yanî weke fîkrekê ji pêxember re aleyhi selatu weselam re digot digot ya Resûlê Xwedê keça keçama te heye yanî keçama te keça Hemze heye Hemze bnu Ebdilmuttalib navê keçikê Umama bû. Fe Îmamê Elî ji pêxember re dibêje çima tu Umama ji xwe re nayênê yanî ev keça Hemza ye û keçama te ye çima tu wê ji xwe re nayênê yanî zewac nake li gel wê ne. Fe pêxember eleyhi selatu weselam cewaba wî daye gotiye ez nikarim pê re zewac bikim ji ber ku ez amê wê me ez amê wê şîr im ji ber ku Ez birayê Hemza me ji Thuweybe. Thuweybe cariyeke Ebû Leheb bû. Ebû Leheb amê Pêxember e eleyhî selatû weselam. Navî wî ne Ebdul'izze bnu Ebdilmuttelib e. Ebû Leheb cariyeke wî hebû navê wê ne Thuweybe ye. Thuweybe şîr daye Pêxember û şîr daye Hemze. Fe Pêxember bûwe kurê Thuweyba ji şîr û Hemze jî bû kurê Thuweyba bi şîr. Yanî Pêxember eleyhî selatû weselam bû birayê amê xwe, bû birayê Hemze. Fe zarokê Hemze bûne keçê birayê Pêxember eleyhî selatû weselam. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam ji Hemze re dibêje, Elî re dibêje din ez nikarim pê re zewac bikim. Ez amê wê me, ez ne ne keç ama min tenê ye yanî. Merheleke dî me derbas kiriye. Wadihe gelê xorte ev jî. Belê. Ev navê wêna bintul axi min er-reda'a ya sisiya bû. Ya çara bintul uxti min er-reda'a. Eynê meselê. Yanî çilo keça birayê te şîr li te heram e, wilo jî keça xweha te şîr li te heram e. Ev jî wadihe ti îşkalî di vir de heye gelê xorte. Şebab. Tamam seyda inşallah. Wadah bû. Dibê ya pênca el-ammetu min el-rada' وهي التي رضعت مع أبيك متكاتي شير يعني بمعنى wê û bavê te şîrê pîrekekê vexwarina yan jî wê şîrê pîrka te go diya bavê te yê vexwariye yan bavê te çûwe şîrê diyayê vexwariye yani mana tu xweha bavê te şîr e fe metka te şîr e ew jil te heram e. Eksê wêna muqabil yan jî muqabilî wêna ya şeşe el-xaletu min el-reda'a wehiye elletî reda'et ma'a ummike ew pîreka go diya te çû şîrê diya wê vexwar yan ew pîreka go hat şîrê pîrka te diya diya te vexwariye ew jî bû xatîka te şîr. Wadihe ev jî. Gelê xorte. Bele Seyda. Tamam. Ya hefte el-bintu min el-reda'a keça te şîr. وهي التي رضعت من زوجتك ئەو پیرەکە گۆ ئەو کەچە گۆ پیرەکە تە ئەو شیر دایە بسبب شیرێ تە یعنی ئەv نقطەش بێ وەرە واضح بێ یعنی ji ber ku istisnaatê wê ne eksê wê çêdibê te zewac kiriye li gel pîrekekê ev pîreka hana welidî em bêjin zarok jê re çêbû sebebê te yanî tu zilamê wê yî çû şîr da wî şîrê ku hêt mêrê wê yî şîr da keçekê. Ew keçik bû keça te yî şîr. Fe bû keça te yî şîr tu nema karê pê re zewac bikî. Wadih e ev nuqta? Bele Seyda. Ji ber ku yanî şîrê pîrekê bi zilam ve jî girêdayî ye. Yanî mêrê pîrekê çilo ku pîrek dibê dayîka wî kurî, ew zilam jî ew ê ku sebebê şîr e, ne ku hemû mêrê wê ne. Yanî em fera dikin ev pîreka hana du cara zewicî bê. Ne ku mêrê wê ewil jî dibê bavê keçikê, na. Ew zilamê mêrê wê ne ew ê ku ha ew şîrê ku wê keçikê vexwar bi sebebî wî bû. Teb'an ji ber ku haleta tebîî ew şîrê pîrekê li halê xwe narijê yanî. Ew şîr netîca heml çêdibê. Ew heml jî sebebê zilamekî ye. Bi bilotos çênabê. Yanî fe manayê zilamek heye. Fe ew zilamê ku sebebê wî hemlî bû, ew hemlê ku bû sebebê wî şîrî, ha ew zilam dibê bavê her kesê ku wî şîrî vexwê. Wadih e ev nuqta? Bele Seyda. Dibê wefî haula yanî di va esnafê ku derbas de bûn yanî xweha keça birayê tey şîr, keça xweha tey şîr, metka tey şîr, xatîka tey şîr, keça tey şîr wek zilam dibê di va hemika de hedîsa pêxember aleyhi selatu weselam inne redaate tuherrimu ma yuherrimu minel wilade Tiştê go wîladet te yanî li te heram bin pîrek bi sebebê wîladetê bi sebebê şîr jî li te heram dibin. وروى البخاري ومسلم عن عبد عن ابن عباس يعني عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وسلم في بنت حمزة رضي الله عنها لا تحل لي يحرم من الرضاع ما يحرم من النسب هي بنت أخي من الرضاعة. Ev çîroka ku min ji we re got ser Umame keça Hemze demê ku Îmamê Elî yanî xwest ji Pêxember eleyhî selatû weselam ku zewac bike li gel wê ne, Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye ji min re nabê, ev keçika hana ji min re nabê ji ber ku yanî bi sebebê şîr li pîrek li yekî heram dibin bi wa nefsa wan pîrekê ku bi sebeba wîladetê ye û ez amê Umama me keça birayê mî şîr e Hemza birayê min erê amê min e ê nesebî lê di eynê weqt de birayê mî şîr e. Wadih e ev nuqte gelî xort e? Bele Seyda wadih e inşallah. Muqabilî vaqan meselê go me got ji zilam re wilo jî ji pîreka re ve kezalike yehrumu alel mer'etî ebûha min reda'i ve ibnuha min erreda'i ve exûha ve ibnuha exîha min erreda'i ve emmuha ve xaluha min erreda'i. Çilo me behsa zilam kir, wilo jî di mesela behsa pîrekê dikin. Çilo me ji zilam re got dayika te şîr li te heram e, wilo ji pîrekê re jî me re bêjin bavê te şîr li te heram e. Çilo me ji zilam re got ku keça te şîr li te heram e, em ê wilo ji pîrekê re bêjin kurê te şîr jî li te heram e. Çilo me ji zilam re got ku yanî xweha te şîr li te heram e, keça xweha te, keça birayê te şîr li te heram e, wilo jî ji pîrekê re Kurê birayê wê ne, kurê birayê wê ne, kurê xweha wê ne ê şîr lê heram in. Çilo me ji zilam re got go metka tey şîr li te heram e, xatîka tey şîr li te heram e û wilo jî min ji pîrekê re dibêjin go amê tey şîr li te heram e, xalê tey şîr li te heram e. Wadih e? Bele Seyda. Niha nuqteke dî wê behs bikê. Bi sebebê zewacê û şîr her du bi hev re kom dibin, hin pîrek li te heram dibin. Yanî pîrekek heye keçekê şîr didê, tu dikarê li gel wê pîrekê zewac bikî. Lakin sebebekî zewacê çêdibê wextê got dikê ya dî li te heram dibê. Çawa? Dibê we kezalike yehrumu bil musaherati minel reda. Yanî bi sebebê zewacê li te heram e, bi sebebê şîr. Çawa ye? Ya ewil dibê ummu zewceti minel reda we hiye letî redaet zewceteke. Ne xeswate, yanî ne xeswatey mubaşer, ne go diya wê nesebî ewa go jê çêbûwa, na, ewa go ew şîr daye, yanî ne diya wê heqîqî, diya wê şîr, ha ew jî li te heram e. Bîme'na xeswa te ewa go diya wê ye li te heram e û xeswa tey go diya wê şîr e jî li te heram e. Wadih e ev gelî xorta? Bele. Ya di duwa. Bintu zewceti min er-reda' ve hiye elleti reda'at min zewcetike lakin min lebeni zewci geyrike. Keça pîreka te ji şîr. Ewa ku pîreka te ew şîr daye lakin ne şîrê te, ji şîrê zilamekî berî te. Min ha min behs kir mesela. Ewa ku miqabilê wê di haleta qerabetê de em jê re dibêjin er-rebîbe. Li bîra wê ye rebîbe. Yanî keça pîreka te, keça pîreka te ji mêrê berî te. A me jê re got rebîbe ne wilo? Gelî xorte hûn mire ne? Belê Seydo. Keça pîreka te yî nesebî yanî keça wî heqîqî ji zilamekî berî te me jê re got navê wê ne Rebîbe ye. Aniha behs dike dibê di eynê weqt de keçekê ku hatibê şîrê vê pîrekê vexwar bê lê ne şîrê te şîrê zilamê ku berî te bû ew jî îtîbar dibê Rebîbe nabêt zewac bikê li gel wê ne. Seyda em bêjin nevisî bi kurdî nevis ya wî. Çawa Seyda ka wê tikrar bike? Kurdî nevis ye nevis ya zilêm e. Mesela zilam jinik meh kiriye keçik ya wê heye kurdî dibê nevisî erebî dibêjin rebîbe. Nevis ya Ev rebîbe ye. Ez niha behsa ew rebîba nesebî ye Seyda. Ew rebîba nesebî ye. Belê nevisî jî eynî mesele ne keça wî zilamî ye ema wî zilamî di jin anîne. Ne ji wî zilamî zilamê dî ye di mala wî de ye. Keça jina wî ye ne keça wî bi xwe ye. Keça zilamê dî ye. Em jê re dibêjin nevisî. Kurdî nevisî ye. Eva got behs dike heme zimanê erebî de navê wê ne rebîbe ye. Belê seyda rast. Qur'ana pîroz dibêje we rabaîbîkum wellati fî cuhûrîkum. Belê Seyda. Ya ku ez behs dikim Seyda zilamekî zewicî zarok jê re çêbû. Wextê ku pîreka wî na şîrê zaroka wî didayê de çû keça cîrana jî şîr da. Te ji min fêm kir niha? Keça jîrana jî şîr da. Piştre vî zilamê pîreka xwe berda û tu çûyî pê re zewac kir. Ew keça cîrana ewa go şêrê pîrekê vexwar, ewa go niha jina te ye, lê ew şîr ne sebebê wê tu bûyî, sebebê wê zilamekî dî bû, dibê he ew jî weke Rebîbê ye. Wadih e? Seyda em kam bê rebîba bi ridae meselen bêjin. Cezakallahu xeyran ya wala hûn Kobanî hûn mesela hesan dikin ha. A me jî cezakumullahu xeyran. Rebîbe ya nesebî yan rebîbe ya bi redae. Her du jî nikare pê re zewac bike. Madam te duxûl kir te me got me got ad-duxûlu bil ummahat yuharrimna al banat. Li bîra we ye ev nuqta ne wilo? Belê Seyda. Tamam. Ya sisiye dibê zewcetul ebi min er-redaa وهي زوجة الأب التي رضعت من زوجته الثانية زوجة الأب من الرضاع Te çû şîrê pîrekekê vexwar. Zilamê wê pîrekê çî tê niha? Gelê xorta. Gelî xorteka min re bin. Te çû şîrê pîrekekê vexwar. Ti zarok bûyî taban em îftirada de dikin yanî em ji bîr nekin qaîdê kêmî du salayî te. Te çû şîrê pîrekekê vexwar. Zilamê vê pîrekê bû çî te? Bavê min e. Bavê min. Ev bavê te yî bi şîr, ev bavê te yî bi şîr çû jineke dî anî li ser diya te yî bi şîr. Belê. Yanî jinbava te yî bi şîr. Belê. Bû jinbava te yî şîr temam wadih e nuqte di vir de. Belê Seyda. Belê Seyda temam e. Ha ew jî li te heram e. Ew jî hedîsekî pêxember eleyhî selatû weselam heye. Diya me Aîşe şîrê pîrekekê vexwariye, zilamê wê na navê navî wî na Ebûl Qeîs. Birakî wî heye navî wî Efleh e. Wextê ku ayeta hîcabê daketiye Efleh birayê mezê Efleh birayê mêrê jinika ku Aîşe şîrê wê vexwariye. Yanî amê şîr e. Hatiye li cem Pêxember aleyhî selatu weselam xwestiye derbas be cem Aîşe, Aîşe qebûl nekiriye. Pêxember jê re gotiye ev amê te yî bi şîr e. Ev delîlê vê nuqta heye. Ya çare, Zewcetul ibni min er-reda' we hiye zewcetu men reda'a min zewcetike. Te çû şîrê pîrekeke dî vexwar. Ev zilamê vê pîrekê bû bavê te, me tîfaq kir li wêne, ne wilo? Bele seyda. Xorte. Bele seyda. Tu çûyî zewicî pîreka te karê bûyî bavê te şîr re bizewicê. Yani ha bavê te mubaşer navê wê na bûka wî ye nikarê bûka xwe re bizewac bikê. Em niha behs dikin bavê te şîr. Bavê te şîr karê li gel pîreka te piştî wefata te yan piştî got berdê zewac bike li gel? Na seyda nikar. Ew jî navê wê bûka. Ew jî navê wê bûka wî ye. Lê heram dibe ebedî. Belê seyda. Wadihe gelê xorta? Belê seyda. Bi vêya çara cemî'ê esnafê muherrematê ebedî xilas bûn. Niha ji me re behs kir el muherrematu ala te'bîd yanî ê ku ebeden te heram in. Sê sinf bûn. Sinfê ewil ê bil wîlade yanî ê ku ti roja ku Xwedê Teala te dê dunyayê qismek pîrek hene li te heram dibin. Qismê diduwa bil musahara netîca zewacê. Qismê sisiya bil redaa got şîrekî vedixwê şîrê pîrek kedî cemî'ê îrtîbatatê wêna jî li te heram dibin. Ev navê wêna ala te'bîd bû. Em niha derbas dibin el hurmetul mueqqete ew pîrekê ku demekê li te muheram min. Eger ew sebeb rabû nema li te heram e. Ferqa di nabeyna her dika de ê ewil ev qismê ewilî ku me behs kir hemî tijwara mehremî bîmena yanî elaqeta te bi ware weke pîrekeke ku li te heram e tebîî ye li te heram e. Niha qismê di duwa erê li te heram in bi sebebekî lakin tijwara ne mehremî pîreke xerîb e. Yanî eger ez tefsîlekê bidim yanî tê û xweha xwey şîr tu û xweha xwey heqîqî tê û em bêjin diya xwey şîr tê û pîreka kurê xwey şîr hûn hemû karin li odekê rûnin eger dinya bû şev jî hûn nefsa odê jî razin ti pirsgirêka we nîne. Ji bi çima? Ji ber gotin mehremê wê yî. Qismê di duwa niha, El muherremetu ala te'qîd, erê li te heram e zewac bikî, lakin tu ne mehremî jê re, bîreke xerîb e ji te re. Ferqa wê ji we re hate naskirin gelî xorta. Bele seyda. بسم الله الحرمة المؤقتة والنساء المحرمات حرمة حرمة مؤقتة هن اللاتي حرمن على الإنسان لسبب من الأسباب بسببك بسدمك بيرك هنالت حرام بو فإذا زال هذا السبب زالت الحرمة أجر أف سبب هانا ji meydanê rabû, ev pîreke hana cihê kedî te vegerê ku helalet karê pê re zewac bê, we ade el hil. Fe îza eqede ala wahidetin minhunne qeble zewali sebebil hurmeti kane el eqdu batilen. Ew pîreke ku li te heram e bi sebebekî, eger te çû te mehra xwe li ser birî û hê ew sebebê herambûnê li te heye, ew eqda, ew mehra ku te birî mehrekî batile ne meqbûl e. Lakin wextê ku sebeb rabû, ew sebeb nema, mehra te dirist e û tu karê pê re zewac bikî. Wa haulâ'in nisâ'i hunne. Tab'an di vir de ulema qaîdekê dibêjin, dibê her di pîrekê ku tu ferad bikî, yanî eg di pîrek Got pîrekê rakê zilamekî bixê dewsa wê de ew kur û ew keç nikarin bi hev re zewac bikin. Wê niha ji me re bêjê. Yek, dibê el-cem'u beyne el-uxteyn ya yekem heramîkî mueqqet ne heramîkî daîm yanî bi sebebekî ku mirov rabê zewac nifsa weqt de di nifsa weqt de heram e. Lakin wê xwe xwişkek ji wana wefat kir. Xwişkek ji wana te berda û te karîbû herê piştî berdanê ya nizanim ka hûn dikarin vêna bikin ha piştî wefatê me bihîstiye gelek cara yanî pîrek go wefat dibê malbat îtîfaq dibin xwişka wê jî di dinê de dibê bere xatîka zaroka ber cem zaroka bê. Me ev na dîtiye. Bes bi sebebê berdanê mirov jina xwe berdê Pî xweha wê li yekî helal dibê erê bes jî çawa tê wê qaneh ke wezîfa te ye rastî ew na divê tu mela zekî bi xwe re bibê û hûn karibin wîna qaneh bikin. Leyse. Lakin madam ev pîreka hana li cem te ye li ser mehra te ye heram e hurmetekî mueqet go xwişka wê jî di nefsa mehrê de li cem te bê. Dibêjî ev xwişik kî ne? Sewaun kaneta mines nesebî yanî ev du xwişkê goşt dê û bav in ew miner redaî yan jî du xwişkê şîr in we sewaun eqede eleyhima me'en ew fî weqteyn yanî ev du xwişkê goşt dê û bav in yan du xwişkê goşt şîr in heram in her du li ser te yanî tu kom bikê çi got her dika di yek meherê de kom bikê yan yek dûv yekê de. Eger yek dûv yekê de ya ewil ya rast e ya di duwa betal e. Feîza eqede eleyhima me'en betele l'eqdu fîhima. Yanî eger te hate te bakire seyda û te got ka va her du xwe hal min mehr bike, mehra her dike wê kîlikê betal e. Ve îza eqede eleyhima wahideten ba'del uxra betele eqdu thaniye. Te îro zewac kir li gel keçikê, sibe te bakire malê te got seyda ka xweha wê jî li min mehr bike, xweha wê ya di duwa ewa sibe dibê ew betal e ya ewil tenê rast e. Feîza matetil ûla eger pîreka te ewil wefat kir ew tulliqet te berda wenqedet îddetuha îdda wê jî xilas bû. Helle lehu en ye'qide ala uxtiha dikarê vê ceherê li gel xwişka wê na zewac bikê. Qale Allahu Teala delîlê hurmetê ve en tecme'û beynel uxteynî illa ma qed selef innallahe kane gafûren rehîma. Heram e mirov du xwişka bi hev re di nefsa mehrê de li cem xwe kom bikê. Di eynê weqt de çawa ku du xwişk bi hev re heram in, ya di duwa el-cem'u beyne el-mer'eti we emmetiha we beyne el-mer'eti we xaletiha we beyne el-mer'eti we binti uxtiha ew binti exiha ew binti ibniha ew binti bintiha. Yanî ev hemî jî heram in ku mirov gel wana zewac bike. Di nefsa wê kêlîkê de ama eger sebeb rabû, tirabê pîrekê û metka wê ne, pîrek û xatîka wê ne, pîrek û keça xweha wê ne, pîrek û keça birayê wê ne, ev hemê li te heram dibin. Yanî ew ewa di du wer te heram e bi sebebê ku xweha wê, biraziya wê, xwarziya wê ne, metka wê, xatîka wê li cem te ye. Madam xatîka wê, metka wê, biraziya wê, xwarziya wê li cem te ye niha jina te ye, evê di du wel te heram in. Kengî wefat kir yan te berda û idda wê xilas bû, a tu dikarê zewac bike li gel wê ne. Dibêjê, Weqed weda'a l-fuqeha'u qa'ideten bidabti men yehrumu l-cem'u beynehunne. Qa'idek fuqeha'a çêkiriye ji bo xatirê tu nas bikê kî ne ew pîrekê ku nabê tu nabeyna wa de kom bikê. Feqalu, Qaîde çi ye? Yehrumul cem'u beyne kulli imra'eteyn lew furidat ihdahuma zekeran lema caze lehu en yetezewwecel uxra. Dibê du pîrek eger tu ferz bikê yek ji wana bira yanî gênc bê nikarin bi hev re zewac bikin. Bîme'ne du xwih Eger yek ji wana kur bê û yek ji wa keç bê yanî xwişk û bira nikarin bi hev re zewac bikin. Fe mana tu wek zilam tu nikarê bi wa re her du xwişka bi hev re zewac bikî. Di keçik û metka wê ne eger yek ji wana zilam bê am nikarê bi biraziya xwe re yan birazî nikarê bi metka xwe re zewac bike. Eleks yanî ferz bike yekî ji wana bike zilam tê bibînê ku nikarin bi hev re zewac bikin. Ha bi wî sebebî tu wek zilamê xerîb tu nikarê wa her dike bi hev re kom bikê di yek mehrê de. ودليل ذلك ما رواه البخاري ومسلم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يجمع بين لا يجمع بين المرأة وعمت وعمتها ولا بين المرأة وخالتها ev hedîsa pêxember aleyhi selatû weselam inu nabê ku mirov nabeyna pîrekê û metka wê na, nabeyna pîrek û xatîka wê na kom dikê. Elhîkmetu min hâze tehrîm, sebebê wê ne, hîkmeta wê ne, teb'an min da xuyakirin berî niha jî, hîkmet ew e. Yanî ji bo xatirê ku meselê malbatî ew silet rehm nabeyna wa de xira nabe. Dibêjî welhikmetu min tehrîmil cem'i beyne men zukirne sebeb sedemê herambûnê ku nabeyna du xweha de, nabeyna pîrek û metka wê, nabeyna pîrek û xatîka wê ne, nabeyna pîrek û keça birayê wê ne, sebebê wê ew e ku min îqa'i dagaînî beynel erham. Pirsgirêk û musîbet û nebaşî û nexweşî ew sebebê xîrete di nabeyna di pîreka de wextê ku hew yê hev bin, wextê ku nîzîkî hev bin gelekî ji malbatê dibê sebebê ku sîlet rehm qut dibê. Teb'an rîwayetekî pêxember jî eleyhî selatu weselam heye, enne nebiyye sallallahu eleyhî weselem neha en tuzewwecel mer'etu alel emmeti wel xale weqal, pêxember gotiye, Innekunne îzâ fe'eltunne zâlike qetta'tunne erhâmekunne, eger we wî rengî kir, we keçik û metka wê, keçik û xatîka wê, keçik û keça birayê wê ne, we bi hev re di yek mehrê de li cem zilamekî kom kir, hûn bûne sebebê ku we qetî'a rehmê kir, ew sîletrehma ku nabeyna van de bê we qut kir, ji ber ku wê bibê nakûkî, wê ji bê bê berberî, her yekî ji wanan dixwaze ku ew cihê bi qedr bê li cem mêrê xwe. وأخرج أبو داود في المراسيل عن عيسى بن طلحة المراسيل يعني تعريفك مصطلحك علمي مصطلح الحديث ده قالك تعاريفي وهنا تعريف هري مختصر جوارج بو خاطري ونحافظ بكن وقت جو اي راوية حديث بيجي عن فلان عن فلان عن فلان عن فلان صحابي نابيجي نابي صحابي نابيجي مباشرة ج اي تابعي تشجن پیغمبر عليه الصلاة والسلام. يعني ج بدلا جو بيجي عن عيسى بن طلحة عن أبيه عيسى بن طلحة تابعية بافي وينا صحابية عبيد الله طلحة بن عبيد الله عفوا طلحة بن عبيد الله صحابية پیغمبر عليه الصلاة والسلام ويك جوان دهن جو پیغمبر عليه الصلاة والسلام مزگینية بحشت دايدا. حديث شاوت بين مراسيل وقت قلت بيجي عن عيسى بن طلحة قال قال رسول الله. طيب عيسى بن طلحة بيخمبر نديتيا صحابي دوردد ما بين خو بيخمبر ده راكر اف رنگك اج مراسيلا او فقط مجورة داو خويا كرن دبي بيخمبر عليه الصلاة والسلام قوتية نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تنكح المرأة على قرابتها مخافة القطيعة. يعني پێخەمبەر عەلەیهی سەڵات وەسەلام حەرام کریە گۆ یە مرۆڤ یعنی زەواج بکێ پیرەکەکێ لەسەر پیرەکەکە گۆ نیزیکی وێ بێ سەبەبێ وێ علاقەتا سیلەت ڕەحم گۆ نەبێ سەبەبێ ئەو ناکوکی و بەربەری و نەخۆش بکەوێ نابەینا وادە. فإذا ماتت واحدة منهن أو طلقت وانقضت عدتها حلت الأخرى. ئەگەر پیرەکەک یا ئەول وەفات کرد ئەم بێژم برازی وەفات کرد یان تە برازیا وێنا تە بەردا و عددا وێ خلاص بوو تتکارێ هەرێ گەل مەتکا وێنا زەواج بکێ یان ژی گەل خاتیکا وێنا زەواج بکێ یان ژی گەل خۆها وێنا زەواج بکێ یان ژی گەل کەچا برایی وێنا زەواج بکێ ئەمما هەردوو بهەڤرە کۆم بکێ di nefsa mehrê de çê nabê. Ya sisiye dibê ezzaidu ala erbaati niswa ew jî herama mirov zewac bike zêdeyî çar jina fela yecuzu أن يضم زوجة خامسة إلى نسائه الأربع الموجودات عنده حتى يطلق واحدة منهن وتنقضي عدتها أو تموت فإذا ماتت أو طلقت حلت له الخامسة. قال الله عز وجل فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. نها موضوع تعدد زواجي بحث مباشرة كان تفصيل ده نها حوجناك يعني جو أم بكمنا وين تفصيل ده دبر دي خويا كرن انه بيركا نزلامك جو تشارج الجمو هبن بيركا بينجا برا كسبي ليه حرامه بسبب جو تشارج جموينا ما دام تشارج جموينا پیرەکا پێنجا چ قاسی گۆ دووری وی بێژی غەریب بێ لێ حرامە بسەبەبێ گۆ ژمارە وێ یا پێنجایە. ئەما گۆ یەک ژوانە وەفات کرد یان ژیا چارە بەردا و عددا وێنا خلاص بوو کارێ یا پێنجا بێنێ داخێ دەوسایە ددووادا. طبعا ڤیرەنگی مگۆت یعنی نزانم فێم نەکن گۆ چیرۆک هەمابوولۆ گوێ هەسانیەیە فقط مخۆستش بۆ يعني حكم بدمخويا كرن. طبعا دليلك تاني الزمان وروى أبو داود وغيره عن قيس بن الحارث أو يك جوان كسن قل زمان بيخمبر عليه الصلاة والسلام مسلمان بوا. Û jimarek mezin jin cem wî nahabû. Qale eslemtu we indî themanu niswe, heşt jinê wî nahabûn. Fezekertu zalike linnebiyyi sallallahu aleyhi we sellem, feqale nnebiyyu sallallahu aleyhi we selleme ixter minhunne erba. Yanî heşt jin cem wî nahabûn. Pêxember aleyhi selatu we selam jê re gotiye, ji van heşta çara ji xwe re hilbijêre, Êdî gerek tu terka wa bikê ji ber ku cem misilman e çê nabê zêdeyî çara tu zewac bikê ama ew çar jî tefasîlekê wê heye di wextê wê demê behs bikin. Ya çara dibêjî el muşriketul wethenîye wehiye elletî leyse leha kitabun semawî ew pîreka ku yanî behweriya wê na bi behwerîkî semawî nayê yanî ne ehlul kitab bê mirovê misilman nikarê li gel wê na zewac bikê. Fe îza eslemet eger bû misilman helle tebîî ye bû jinekî misilman we caze zewacu bîha ema li ser behweriya xwe ya weteniyetê bimênê ya ku behweriya wê na ya ku ne ji ehlil kîtab e ayeta Qur'ana pîroz dibêjê wela tenkihul muşrîkatî hetta yu'minne wela emetun mu'minetun xeyrun min muşrîketin welew e'cebetkum. Pêxember aleyh yanî ayeta Qur'ana pîroz men'e kiriye ku mirovê musulman li gel zewanê keçekî wetenî, wetenî bi me'na behweriya wê bi Xwedê Teala nayê, ne ji ehlil kîtab e, bi me'na behweriya wê bi van efkarê maddî tê, nikare gel wêna zewac bike. Ayet wadih e, Ayeta Qur'ana pîroz mer dibêje dibê heta ew pîreka hana ku kêfa te jêr werê, çavê te de xweşik bê, lakin xeyriyeta wêna yanî başiya wêna Xwedê Teala ji me re daye xuyakirin, ewa mu'min heta ku kêmî wêna di cemala xwe de bê jî wê ji te re baştir bê. Li vir de dibêje tenbîhan, du nuqta hene ji me re îşaret dike. El-ewwelu, La yecuzu lil-mer'ati l-muslimeti en tetezewwece bi reculin geyrî muslim. مهما كانت ديانته لأن للزوج ولاية على الزوجة ولا ولاية لكافر على مسلم Dibê nabê pîreka musulman zewac bike li gel zilamekî xeyrî musulman heta ku ehlil kîtab bê. Mehma kanet diyanetuhu yanî heta ku ehlil kîtab bê ne lazim e wetenî bê jî. Lienne lizewcî wilayeten ala zewce wilayetekî mêr li ser jinê heye. Û di dînê me de wela wilayete lî kafirîn ala muslim mirovê kafir bê û wilayeta wî ne li ser mirovê musulman nîne. We lî enneha la te'menu indehu ala dînîha li cem vî zilamê ku behweriya wî ne bi dînê îslamê ne wê dibê ku li ser dînê xwe ne eman bê li cem wî ne. Li'ennehu la yu'minu bihi ji ber ku ev însanê hana behweriya wî dînê wê ne nayê. Qala Allahu azze we cel Welen yec'ale Allahu lilkafirîne alel mu'minîne sebîle. Ev delîlê ayeta Qur'ana pîroz e ku nabê wîlayeta mirovekî kafir li ser yekî musulman hebê. We qale subhanehu we teala Wela tunkihul muşrîkîne hetta yu'minû wela ebdun mu'minun xeyrun min muşrîkin yanî mirovekî koleyî mu'min baştir e ji zilamekî hurrî azadî ku behweriya wî nanîne welew e'cebekum welew kêfa te jêr werê ulaîke yed'ûne îlen nar wallahu yed'û îlel cenneti wel mexfireti biîznih we yubeyyinu ayatihi linnasi le'ellehum yetezekkerûn. Feîza esleme eger îman anî Hellet lehu, tebîî ye madem bû musulman. We îza eqede eleyha qeble îslamîhî, eger mehra xwe li ser vê keça musulman, ev kesê ku ne musulman mehra xwe birî li ser keçekî musulman berî ku musulman bibê, dibê kânel eqdu batilen, ev eqda hena batil e. We wecebet tefrîqu beynehuma fewren, Dibê gerek nabeyna wa dûrketin çêbe bi emrê qadî. Feîza hasala wut'un kâne zâlike zîna. Eger elaqeta cinsî nabeyna wa de çêbû ev elaqeta cinsî elaqetekî ne helal e, navê wê na zina ye. Teb'an mewdû di vir de xîlafek heye di nuqtekê de, ferqek heye di nabeyna îbtîda'u zewac yan jî zewac berî wê hebû. Yanî keçekî musulman îbtîdaen destpêkê de musulman e, herê zewac bike li gel gencekî ne musulman, cihê îtîfaqê ye li cem cemî'ê mezahibê fiqhî, Henefî, Şafiî, Malikî, Henbelî, çênabe. Ebeden cem wana çênabe. Lakin eger keçekî ne musulman bû, Zewac kiribû li gel yekî ji dînê wê ne musulman. Piştre ev pîreka hena musulman bûwe, gelo gerek terka zilamê xwe bike yan neke, ev cihê xîlafê ye li cem fuqehaa li ser teqrîben sê re'ya heye. Re'yê ewil re'yê mezhebê zahirî ye. Inû mubaşereten madem ev pîreke hana musulman bû, mêrê wê ê ku pê re zewac kiribû ne li ser wextê ku ne musulman bû, dibê bû zilamekî xerîb û eleqetê wana bi hev re nemane. Re'ya di du e ku dibêjê girêdayî ye mesele yanî teban ev mezhebê Şafiî wa ye, dibêjê evna girêdayî ye bi mewdû'ê îddê ve. Yanî eger yanî idde xilas bibê û ev zilamê hana hê kafir bê musulman nebûbê dibê ev zilamê hana jê xerîb bû. Ema eger di esnaê idda wê de yanî em fera dikin sê heyva de ev zilamê hana vegera musulman bûwe li gorî mezhebê Şafiî û Henefî û Malikî dibê ev zewaca hana berdewam e û dirist e û ti pirsgirêka wê na nîne. Bere wê fetrê ew fetra ku idde heye karê bîre wek jin û mêr bimênê. Mezhebê Henefî tefsîlekî zêde heye ne wextê wê ye ferqê dixê di nabeyna Darul Îslam we Daru il Herb de. Ra'yekî sisiya yan jî ê çara heye ra'yeke di hindir wê mezhebê Henbelî de. Ew jî ra'ya Îbnul Qeyyîm e. Ra'yekî gelekî xweşik e. Dibê na pîreka ku musulman bû û berî ku musulman bê mêr kiriye dibê yanî mêrê wê jê dûr nakeve yanî ev aqwalê fuqeha dibêjin cih de jê tê berdan yan mezhebê şafiî û malikî û henefî henbelî dibêjin wela pişt heta mudda îddetê dibê ev qa çîrok delîl ser nîne bilekis heta ku sal jî herin ku zilam vegera ev pîrek hê pîreka wî naye û di vir de delîlekî tênê bi Zeyneb keça pêxember eleyhi selatû weselam Zeyneb keça Pêxember eleyhî selatû weselam zewac kiribû li gel Ebûl As û Zeyneb îman bi Pêxember eleyhî selatû weselam anîbû hê destpêka bi'theta Pêxember eleyhî selatû weselam û mesela û hicreta hicret kir hate Medînê terka mêrê xwe kir û hate Medînê û herambûna got nabeyna zewac nabeyna kesê musulm keçekî musulman û nemusulman de di sala şeşa de daket wextê sulhul Hudeybiye de. Piştî Sulhul Hudeybiye bi du sala Ebul As nû musulman bûwe, pêxember pîreka wîna dayê de bê mehr yanî mehra kevn ya guhê zemenê cahiliyetê hatiye qebûlkirin. Ev tefsîr kibû ji bo xatirê vê mesela hana. Dibê Ethanî يجوز للمسلم أن يتزوج يهودية أو نصرانية يعني أهل الكتاب بمعنى لأنه ربما أبناء جم مؤلفة يعني فكراوية لأنه ربما يكون ذلك سببا لإسلامها وإسلام أهلها واطلاعهم على الإسلام وترغيبهم فيه يعني بركیش ببێ سەبەبێ گۆ موسوڵمان بێ یعنی ئەف فی حال گۆ ئەم فەرەد کن گۆ زلامێ مە ماشاءاللە ژ خودێ رە گۆ مرۆڤەکی باشە مولتەزمە بە ئەخلاقیاتێ ئیسلامێ گۆ بهێلێ گۆ ئیسلام بکەوێ دلێ وێ پیرەکە هادە ئۆرۆپا دە العکسێ وێ دبینن مخابن لکن ئەڤنا نەشەرتە یعنی پیرەکە مەسیحی پیرەکە یعنی ئەهل الکتاب مرۆڤێ موسوڵمان کارێ زەواج بکێ لگەل وێنە و حەقی وینا نینە ئیجبارا وێنا بکێ لسەر دینێ ئیسلامێ بالعکس ژێ تێ خوەستن گو ئالیکار بێ پێرە ئەگەر ئەم بێژن خریستیانە مەسیحیە چوون و هاتنا وێ حتا بکەنیسێ وەک مرۆڤەکی موسڵمانی خودان غیرەت گەرەک بێ پیرەکا خۆ بگهێنێ بەر دەوێ دەریێ کەنیسێ و بەر دەوێ دەریێ کەنیسێشی وێ ڤەگەرێنێ یانی ئەمە حەقی وی نینە ئیجبارا وێنا بکێ لەسەر دینێ خوا دبێ ولا يجوز لزوجها المسلم نابێژ مرۆڤ مێرێ وەی مسلمان را أن يكرهها زۆرێ لێ بکێ على تغيير دينها چێ نابێ بێ وە زۆرێ لێ بکێ گۆ دینێ خوا بەهوەرییا خوا بگوهرێ أو يضايقها في أداء عباداتها یان ژی تەنگاییێ زەحمەتیێ عاجزیێ ژێ رە چێکێ ژ بەر عیباداتێ وێنا حەتا گو ئەو عیباداتێ وێنا li gorî بەهوەرییا من باتڵن ژی لاکن دڤێس حورمەتا وێ بگرم ژ بەر گو ئایەتا قورئانا پیرۆز ئەو حەق دایە مە دەلیلێ وێ ژی ئەوە ئایەتا قورئانا پیرۆز وطعام الذین اوتوا الکتاب حل لکم خوارنا ئەهل الکتاب ژ وەرە حەلالە وطعامکم حل لهم و خوارنا وە ژی ژ ئەهل الکتاب رە حەلالە والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذین اوتوا الکتاب من قبلکم پیرەکێن گۆ ستارن گۆ نەکەتنە فاحیشە تێدا یعنی حەرائرن چ مؤمن بن چ ئەهل الکتاب بن ون کارن لگەل وانا زەواج بکن اذا آتیتموهن اجورهن یعنی وەختێ گۆ وە مەهرا خۆ بێری وە مەهرا وێنا داوانە محصنین غیر مسافحین ولا متخذین اخذان بشەرتێ گۆ ئەف پیرەکە هانا نە پیرەکەکی لاش فرۆتی بێ محصنین غیر مسافحین ژ لاش فرۆتی یان ژی ولا متخذی اخدان یانی یارکا وی هەبێ. Bîmana yarê wê hebê, eşîqê wê hebê. Dibê ya pênce el mer'etul mutezewwice. Pîreka ku mêr kiribê şî tebîî ye yanî lakin muellif ji te re tênê ziman yanî. Pîreka ku mêrê wê hebê mumkin nîne dikaribê herê pê re zewac bikê. Fela yecuzu li raculin en ye'qide ala imra'atin leha zewc ve hiye la tezalu ala ismetihi hetta yemute ew yutalliqaha ve tenqadî iddeteha fe iza mate ew tallaqaha ve enqaddet iddetuha helle zewacu biha qala Allahu teala fi ti'dadil muharramati fi'z-zewac والمحصنات من النساء أي المتزوجات من النساء حرام عليكم طبيعي پیرەکە گۆ مێرێ وی هەیە نابێ مرۆڤ هەرێ زەوێ ما کەچێ پیرەکێ بخوازێ یعنی تەچێکێ خوازێ تێوێ ساتمە ژناتە دخوازم ممکن نینە یعنی نەدرستە ژێ زێدەتر حەدیثەکی پێخەمبەر عەلەیهی الصلاة والسلام منعامەت کێ گو ئەم ببنە سەبەبێ گو ئەو پیرەکە هاناژی یعنی ژمێرێ وێ بێ بەردان پێ حەدیثە پێخەمبەر عەلەیهی الصلاة والسلام دبێژێ لەیسە منا، نەژمەیە، من خبب امرأة علی زوجها، ئەو کەس نەژمەیە ئەوێ گو عەقلێ پیرەکەکێ خرا دکێ گو ببێ سەبەب گو دەعوا بەردانێ ژ مێرێ xwe bikê ji bo herê zewacê bikê ji gel ê diduwa ew jî nabê. Ya şeşa المرأة المعتدة پیرەکە گو د عیددێ دە یە چ عیددا وەفاتێ بێ چ عیددا تەڵاقێ بێ یانی عیددا وەفاتێ گو چار هەیڤ و دە رۆژن و عیددا بەردانێ گو ثلاثة قروء یانی سێ حەیضاتن سێ پاقژینە یان سێ دەورێ شەهرینە هەر یەکی لگۆری ئیختلافێ مەذاهبێ فقهی شافعی و حەنەفی هن ژوانە طهرێ پاقژیێ ئیعتیبار دکن هن ژوا خوینێ ئیعتیبار دکن لکن خولاصەت ڤردەیە پیرەکا گۆد عیددێ دەبێ چ عیددا وەفاتێ بێ چ عیددا بەردانێ بێ ئەف پیرەکا هاژی زەواج لگەل وێ چێنابێ حەتا گو عیددا وێنا خلاص بێ پشترە هون دکارن هەرن زەواج بکن بێ فلا یجوز لرجل نابێ ژ زلامەکی رە ان ینکح امرأة هەرێ زەواج بکە لگەل پیرەکەکێ ما تزال في عدتها هێد عددا خوە دەیە سواء كانت هذه العدة من طلاق أو وفاة ئەڤ عدە بەردانێ بێ یان عدە وەفاتێ بێ فإذا انتهت عدتها جاز الزواج بها ئەگەر عدە وێنا خلاص بوون دکارن زەواجێ لگەل وێ بکن دلیل ئایەتە قورئانا پیرۆزە، ولا تعزموا عقدە النکاح حتی یبلغ الکتاب اجلە، حتی یبلغ الکتاب اجلە یانی حەتا عیددا پیرەکێ خلاص بێ. ئەڤە کورت کورمانجی. ئەم لڤر بسەکنن گەلی خۆرتە. چ سوال ڤر دە هەنە گەلی خۆرتە ئەمێ ڤر بسەکنن. وەڵا سەیدا وەختیش پرسار نەما. نەولۆ وەڵا وەختێ مژی ڕاستی گەلکێ تەنگ بوو ف تشتەک نەبێ ئەمێ خاتر ژەب بخوازن تشتەک هەبێ عەجلە ون بەحس بکن کەرەم کن.